Li Zaxo konserta Ciwan Hacû heye ya berdewam ev hunermendê Kurdê dengxweşê taybet. Hevkarê me Xerîb jî li gel me lê min divêtin ez û hîn pêk ve biçîn guhê xwe bideynê ka li Kornîşî li pişt wan pira delal ya diyar bizanin ka ev konserte çawa bi rê ve çî. Pişingê divegerim çime dev Xerîb. Ev e beşek bû ji evê strana ku nûke hunermend Ciwan Haco pêşkêş kir li nav hejmareka zêde hewadaran. Nûke li gel alîgirên xwe û hejêkerên xwe tavêt. Xerîb bêjem ka çi çê dibît xelkê ku hatîne wê rê çi dibêjin? Şeyan, keşaweke evrûke li vî yanî ne bi tenê girêdana konsertek yan jî gêrana konsertekê bi tenê ye. Ji ber ku yanî nîşandana keltûrên cuda cuda yên her çar parçên Kurdistanê em bi çêm bijîn ev li vêre amade bûyîne. Yanî ji başûr, bakur, rojhelat, rojava xelkekê gelek zêde hatiye. Yanî dirûşmên ciwan yên stranên ciwan yên taybet Ciwan Hacî ya ya gel bêjî ya gel bêjî. Nizane çi bêjim. Ne biket ku. Ev kî stran e? Welatê min. Welatê min. Ev jî tev dirûşmeyê bilind kirî welatê min. Ev strana ku nûketê gotinê. Tu ji kî ve hatî? Ya bêre bes. Hoca te texmîn kir carekê Ciwan Hacî bê. Texmîn nedikir. Nûke ez neşim bexwim çi ku çavê min li wî. Çend dilxweş e ev? Kere nayê gotinê. Were hîç me bijîn hîç kî ve hatine kesk û sor û spî û zer. Hîç kî ve hatine. Em ji Hevlêrê hatîne berê. Belê belê. Gelek hez cor hacû dikin. Belê. Gelek hez cor hacû dikin. Gelek gelek gelek. Gelek gelek. Ne, derteme cor hacû çi tişt e? Hunermendek yani tişî pênaseka çav û cor hacû. Ev tişteke gelek gelek mezin e ji bo Zaxo, ji bo hemî Kurdistanê. Ev tişteke ne normal e û înşallah gelek zêdetir jî bîtin li Kurdistanê. Bijam we çawa fizre kir vî rengî xwe lêk din kesk û sor û zer û spî ala Kurdistan. Me cilket ku hemî danayî renge dî bûn bes berê şevekê me got boçî şekil gelek besît bes bi rengê bes bi jimarê peyamek em negeyînîn fe me hosa lê kir. Ev nîşane du komî du plas. Belê. Ev çi ramanê di çi wateyekê dide? Li Kurdistanê heye ku du ko du qet nabîtin çar hemîşe êk e. Ev e jî bêjin ku Rojhilat û Rojava û Bakur û Başûr hemî êk Kurdistan in. Tu rojî çend saeta guhdariya stranê Ciwan Hacû? Hemî dema, hemî dema Ciwan Hacû e. Hemî dema. Çend stranê dijber in? Ew gelek e, hemî albûma. Hemî albûm. Erê erê. Çawa biryar dayîn pêk ve bê? Wala em hemî fana Ciwan Hacoy ne. Em li Hewlêrê hatine Zaxo ve gelekî gelekî xweş e. Gelek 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 ev e tiştekî ne qerar bin ev e tiştekî êkla kerewê ye ku hemî salê Erê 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 hemî salê wî bêjin ay dilberê û dilketmê hemî hemî. Tişkî vatê. Hewlêr. Hewlêr. وەڵا زۆر ئەگەر لە بەیانیەوە لێرەین چاوەڕێ کۆنسێرتەینە. هیچ کی هاتنە؟ مێردین. مێردین یا سەرچاوە باکوری کوردستانê. و تەخمین kirin konserteka Ciwan Hacî amade bû. Ez hiç peyva nizanim. Me bijî hiç kî hatine hin çi dikin. Ola xelkê Silopiyê hatine em hatine sawa Ciwan Hacû. Em hez dikin ji rojeke bê hêvîdar e înşallah rojeke bê Bakurê Kurdistanê ji Cizîra Botan ji Silopiya ji Diyarbekir înşallah yê bêjin nime serbînê înşallah em hêvîdarê rojeke bê wê dijîn. Baş e ez dibînim hûn gelek wexta Ciwan Hacû distire yekser hûn jî çin nav da ev şat ye. Ciwan Haco distire hûn ji gel wî çin yani hûn ji Kurd çin. Bele em gelek hêjeyî em gelek keyfxweş bin çin ku hatiye. Hûn çi hevnûn her du? Em jin û mêrê. Jin û mêrê. Eva deme hem zewecin. Me hez kir ku Ciwan Haco îşallah bê roja Bakurê Kurdistanê bê ku dewata me zewaca me jî îşallah bibînin. Li bes ku pêk nehat em berî hatin vedê em gelek bê keyf xweş in. Îşallah ê rojekê bê Bakurê Kurdistanê jî. Bira tişkî vatê. Em Silopî hatîne ji ber mamosta ciwan ji ber konsera wî. Çawa derbas be heta niha? Hey li wê Çawa derbas be heta niha? ca gelek xweş derbas be yê ev konser kî rehmet deybo bê be. Berçava. Em hev re hatine Silopya. Belê. Çend saeta berî konsertê hatibûn vî? Bes 4 saet em zêde li hêviya mamosta Ciwan Haco. Erê em pêşî ji xwe re cih bigî em pêşiya 2 saet. Kişa strana Ciwan Haco. Ev strana û nû gotî wala pê min belê. Lawê min. Lawê min. Ha. Birayê Naîf. Gele duygusal e. Birayê Egît emre Xwedê dike ji berê gele xweş e. Ha. Tişkî vat şev gel wan e. Bale. Bale. Strana Ciwan Haco gele jî hez dike. Gula sor. Gula sor. Bale bale. Xwedê gele xweş e. Ku gohî bû tiştî, ema dengî tiştî yanî gele xweş e. Çîrokeka heye yan ne? Hey li bin? Çîrokeka gula sor heye yan ne? Hey li bin. Ah hey. Çi çîroke? Bibêje. Çîrokeka çawa ye? Xweş e ne xweş. Xweş e xweş e. Yani encama xweş e. Ah xweş e. Gelek stran hene Tişkî vatê. Şirnexê sesen şansê û hemî Konser çawa derbas be? Konser gelek xweş e. Yani nû demek tarîxî ye. Em ê bêle çaw bêjin bêle çaw. Sanatçıyı pir cuda yani mazını her hunermendê Kurd e. Tişkî vatê. Tişkî vatê. Sevîn. Sevînê. Gela xêr Te çima yani biryar da tu werê konser da. Ciwan e sen. Ciwan. Belekî xweş e. Sana herî xweş konser kişa strana? Yek xweş nîne hemû xweş in. Hazır verem afa. Heş havaki gele gele cuda. Yani şöyle zaten hem kimliğe hem dilxweşiye hem dikkat yani mesela hava tiyatro jineke elbarım jin. Peki çaydı başı. Hem tişki bağıtı. Tişki bağıtı. Tişki jam başı. Em ji Amedê Tu nexweş. Burada çuvan hatî. Hem çend defa hatî, çend saet? Çend saet hatî, çend dakika, çend saet? Mamosta çawa ye, tu nexweşî? Hadi diyafar, ana. Gelek xweş e gelek. Ciwan Haco Kurdistan e Kurdistan. Bu da ya herî xweş e. Hemiya Kurdistanê. Em hemî xelkê Mêrdînê, xelkê Urfa, Reha, Wêranşar, Nisêbînê em hemî vederene bo Ciwan Haco. Çawa konsertê çawa ye heta niha? Konser çawa derbas be? Gelek xweş e vederin, gelek xweş e. Ciwan Haco bo me çar parça Kurdistan e. Tişkî bağıtı. Nisêbîn ama Nisêbîn ama mala min li vir e. Sonra da lîre. Te texmîn kir ku konserteka Ciwan Hacoyî beşdar bibe? Rengî huner. Texmîn kir ku rojekî konserteka wî tu beşdariyê tê da bikî? Na, ew car e. Çawa derbas be? Gelek xweş e. Yani gelek Li Tirkî nîne, Bakurê Kurdistanê konsertê Ciwan Haco nîne. Berhindê hemî xelkê Bakurê vê derê ne. Hatin bo pêşwaziya mamoste Ciwan Haco dikin. Xweş derbas be. Erê. Em ji Nisêbînê hatin xwarin Nisêbînayê nîbêje. Gelek car ez qiseyê Ciwan kir dengê min terisî nake mecber dengê min yani Kurdistanê ku her. fînalê vîna dibînin şansê wî kevin beramberî seycî hunermend Ciwan Hacî Xerîb axiftinên te di mahîkê nehatine min ji ber ku strana Ciwan Hacî bi dengê xwe yê bilind û zulal ew strane pêşkêş kir. Ca Bella Çaw pêşkêşî xelkê kir min dît xelk çendê germ e. Nizanim ez şêm pisyarê ji te bikem dengê min têt ez zaxuya kêm dibînim piranî evên ku te li gel axiftîn xelkê Bakurê Kurdistanê bûn. Bi mebest wisa yan jî xelkê Zaxo hazir in te li gel wan neaxift te viya Bakuriya zêde te li gel wan baxivî yan çawa ye mesela hazir in hazir nebûyne. Em miletek in, em jî weke her miletekî. Min amaje pê kir. Em jî Rêza pêşiyê evên he ku Ez vê dewletê miletê Kurd pîroz dikim. Ev cih bo xwe Em girtin. bine xwedan dewlet. Ji ku şansek zêdetir hebe, nêzîktir hunermend Ciwan Hacî bibîne. Derê de jî ev rêza dest pê dike. Em ê ew bîne evên ku ji Bakurê Kurdistanê hatîn. Xwedê piştî nûsîbê sazî em ê bîne 100 milyon. Kesek nikare me. Ew kesê ku li em ê karibine wan nikarine me. Tu qewet nikare me ha. Beramberî Ciwan Hacî wextê strana bijitin em rengekî dîtir hest û sozên wî yanî gel wan hest û sozên Ciwan Hacî gel gelek spas gel wan hest û sozên Ciwan Hacî feqî nekin.